Gundê me dema xweş be bînerê me yê hêja û ezîz. Ekîba bernameya gundê me îro em derbasî gundekî nû bûne. Gundê ku îro em derbas bûnê gundê Xirabê Reşan e. Yek ji gundê xeta aliyan ê girêdayî navçeya Tirbespiyê ye. Guhdarê me yê hêja, bînerê me yê ezîz, gundê xeta aliyan an jî gundê Xirabê Reş gundekî pir kevnare ye. Dîroka wê vedigerê sedê salan. Ta ku em bêhtir dîroka vî gundî nas bikin, çand û erdnîgeriya vî gundî nas bikin, di roja çarşembê di demjimêr çaran de li ser pêla 105.3 li benda me bin, em bi hev re gundê Xirabê Reş nas bikin.